دربدر نزیدی گوبریا روجاوای کردستان دگهن باشور کردستانه پشتی پیشوازیکردن وان لخالا سینوری و پیشکشکردن پێدیڤیên سەرەکە بۆ وان تێنە vەکوهەستن بۆ کامپ و دبستانên پارێزگەها دهۆکê. هەروەها بنگەها لالەشیا ڕەوشنبیری و کۆمەلایەتی دەریێ خۆ li ber derbederan vedike. ما نهات تجبيني مل دهوكن اتقنجن مرة خوارني دنا ما ملابس هادنا ما قنجة. بنگەها لالەش دۆرا حەزار دەربەدەری بجه dibin گۆ هەموو هۆل و جوورەیên bingehê vekirîne li ber welatiyên ji çiyayê Şingalê têne qortalkirin. بۆ نمونە ئەم بنگهێ لالش بە 2 ملیارە و tiştekî hate avakirin bi şiklekî modern medît pêdiviya em ji vî xelkî re valakin û xeltî de rûniyê û harîkariya wan bikin me vekir sê tabiqin bi tirî 200 xêzanîn hoytî de ya her sê tabiqa û em supasiya vî xelkê dikin ke xelkê dihokê jî harîkariya me kirî. پێدیڤیên rojane bo penaberan ji xwarin, livîn û cila ji aliyê rêxistinên hawarçûnê herwiha kesayîtiyên dihokê têne dabînkirin. Babêm mizgeftekê çêtketin bi nêvê cihê bêminet hezar mirova têde heye. Ez çûbûme şariya û milwêrêya pêşinyar kirî ku eger cih hewe neman cihê mizgefta babê min ya vekiriye û muwafeqat hemî meyetînayîn û em berhevîn werbigirîn û nanî jî her sê dana bideyne. Bingeha laleş li dihokê bêtirî 2 milyar dînarî lê çûbû û binûtirîn kereste û alav hatiye amadekirin. Avahiya got ev çend meha hatiye vekirin bi sedemên rewşenbîrî kۆmelayîtî niha dibe yek ji wargehên derbederê çiyayê Şingalê. Pêşewa Behlewî, Rûda û Dihok.